Noke li Mosilê jimareka zehf ya jinan hene bi rolê dayikê û babê radibin da ku serederiya zaroyên xwe bikin û jêderê jiyana xwe misoger bikin. Dayika Yasirî êk ji ewan jina ye, li demê spêdê radibît karê nav malê diketin û xwarinê bi xwe û kurê xwe Yasirî amade diketin. Her çende Kurê wê xudan pêdiviyên taybet e û serederiyeka bi rengekê cuda digel tête kirin. Lê evê jinê xwe radestî qedera xwe nekiriye. Uexsil muaînî. Amalên xwe ez çûm malê paqij dikim ev hemî karên min in. Bi rastî kurê min Yasirî gelek ji demê min pê ve diborî. Hîn dizanin jiyana me gelek ya nexweş e. Belê min xwe ragirt. Min gelek givaştin li ser xwe kirin da ku jineka bihêz bim. Ji ber ku ev kawdanê nû ke ez tê de dijîm, ez gihandîme vê qonaxê. Ne bi tenê deyka Yasirî karê nav malê diketin, belku dukanek vekiriye û rojane zêdetirî heşt demjimêran li ber evê dukanê ye heta çar 5000 dînarên Iraqî bi dest xwe ve bînîtin, da ku bi xwe û Yasirê xudan pêdiviyên taybet pêdawîstiyên jiyana xwe bikirin. Wallah bûye lîen haltî te'bane fed merre. Bi rastî barê aboriyê jiyana me gelekî têk çûye. Digel vê çendê ez kurê xwe Yasirî bi xwe dan dikem, Yasir jî xudan pêdiviyê taybet e. Lewma min ev dukane kirê kiriye. Tiştê eşyayên min ê kiriye tê de. Nûke em jiyana xwe bi rê ve dibeyn, belê kesê harîkariya min nekiriye. Nimûnên evê jinê nûke li Mosilê zor bûyne bi rolê babê û dayîkê radibin. Ji ber ku zorbeyî malbatên wesa bûyne qurbaniyên şerê DAIŞ li vê deverê. Lewma dayika Yasirî jî êk ji ewan jina ye. Mêrê xwe ji dest daye di şerê azadkirina Mosilê de hatiye kuştin û bi tenê Yasirê êkane nûke li baweşa wê maye. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mosil.